Çekdarên opozisyona Sûriyê li gundewarê Der'ayê gihiştin rêkeftinekê bi Rûsya re ji bo rawestandina şer ji bo heyama 12 demjimêran piştî civîna wan duhî li Der'ayê. Li gorî hindek jêderan ku Rûsya mercê radestkirina hemî çekan li opozisyonê kir beramberî rawestandina şer û topbaranê li ser bajarên Der'ayê. Her wiha radestkirina sînorê parêzgehê hemiyê bi Urdunê re ji bo rejîma Sûriyê. Ji aliyê xwe ve serkirdekî opozisyonê ku nexwest navî were eşkerekirin ragihand ku ta niha wan biryara xwe ya dawî nedane û diyar kir ku eger heye ew merc werin redkirin ji aliyê wan ve ji ber ku mercên wan tên wateya xwe radestkirin ji rejîmê re. Her wiha babeta radestkirina deverê û çekan bi giştî nayê qebûlkirin. Ev rêkeftin tê piştî pêşketineke mezin ku rejîma Esed bi dest xist ku rejîmê Lîwaê 52 ku rejîmê Lîwaê 52 Mêga yê stratîcî bi giştî kontrol kir. Her wiha êrîşî Til Hemed ya ku li rojavayê Ibta û Şêx Miskîn dikeve kir. Êrîşa rejîmê ya bejayî tê pêştevanîkirin bi êrîşa asmanî ku îro bêhtir ji 150 êrîşên asmanî li ser bajarên Busre Şam û El Hirak û El Xariye El Xerbiye û Me'rebe û El Kerek û El Misêfre û Casim û Nimir û El Hare û Nowa û Ibta û Da'el hate kirin ku di encam de 13 sivîl li Misêfrê û Da'el hatin kuştin û bêhtir ji 15 birîndarî ketin, di nav wan de şeş jin û sê zarok jî hebûn. Hevdemî vê êrîşê, Rewangeha Sûriye Mafê Mirovan ragihand ku bêhtir ji 120 hezar sivîlî derbeder bûn ji destpêka êrîşa artêşa rejîmê li ser gundewarê Der'ayê ku piraniya wan niha li ser sînorê Urdunê ne û hindek ji wan berê xwe dan sînorê Colanê û hindekî din jî berê xwe dan deverên di bin kontrola rejîmê de. Heman sînaryoyê radestkirina Ğûta Rojhilat ji bo rejîma Sûriyê niha dubare dibe li gundewarê Der'ayê ku piştî dorpêçeke mezin û êrîşeke bihêz li ser Ğûta, opozisyona Sûriyê Ğûta Rojhilat radestî rejîma Esed kir.